Rast bikirana û çê bikirana ma çima halê me di van kevra de bûna biçe. Ew jî emeliyat bû nik jî xist ber xwe ji me re xelkê û ser me avêtî. Birîndar kirî ji me re. Îja pîrek kevir jî raznam kazê çilo bikim. Zeynep mir çend kevra bî Zeynep. Tu karî ji mir bî. Bawim halê me dibîne ava em çi halî de ne min a ocaxa me ji derve yê hesab li bawa mutfax ji me re firaxê me giş ji derve yê em dixwazin tiştek ji me re pirîza me va em nikan pirîzkê têxin çê bikin ji xwe re em dixwazin yardimek bê ji me re hayırseverlerden milletvekili valî qeymeqam. Ê yetkî destê wan de hebû yetkîler de. Mutfaxa me yî vê dera banya me ye, çekê xwe, kincê xwe çi bir vê dera dişûm. Cîkê min serê xwe lê bişûm tu nexweşik. Va çi pel û potê me ye mam gişî dan vêm vê dera. Xwarina xwe li vir çêdikin. Û banya me yî mutfax giş ev e hema bê. Ev û odakek e. İşte para. Tabii bugün iş şikayetçi gerekli bu. Salman. Nigê min sê ciya şikestiyên vira yî ev e, ev e û ev orta wê ye. Çiviyê wê di vir de derkeve heya vê gozika me de. Ji vir heya vira giş çivî tê de ye zaten. Û vira jî pêv girê dane bilye tê de ne birx pêv liheng kirinin. Adınız, soyadınız? Erdal Damar. Ne gibi sıkıntınız var bize anlatır mısınız? Ee, dalaktan ameliyatlıyım. Bir de ayağım sakat. Trafik kazası geçirdim. Ondan sonra bir de bir tane oğlum var. O da kalp hastası var. Ha, kalbi delik. Eşim zaten şeker hastalısı. O bir de bizim babadan bir tane evimiz var. Sadece biz tek bu odada kalıyoruz. O başka zaten tavanlar hepsi damlama yapıyor. Zaten kenarlarını hepsi çatlamış korkudan zaten diyoruz ki çökmek üzere. İki tanesi okula gidiyor. Perişan haldeyiz, mağduruz. O bir de tavanlar hepsi zaten çürümüştür. Çökmek üzerindedir. Yetkililerden, hayırseverlerden yardım bekliyoruz. Salik berê dişoxilîm, nigê min şikest, sê ciya de şikest. Ez çûm eskeriyê. Ez dalaxa min de ez emeliyat bûm. Ja nema karim bişuxilim. Ja zarokê min derim du hevcê derim mektebê. Geçima wan hebikî zor e. Mesela tiştekî dixwaze dibê baba qeçka min dibê baba çir çentê ê xelkê xweşik e çir çentê min wa pîs e. Ê ji ber tunebûnê ez nikarim yanî ji wan re bikarim. Ez nikarim bişuxilim. Berê min qeza bikira Ez ji xwe re dişuxilîm, eskerî ücretî ez ji xwe re dişuxilîm. Ja min qeza kir pêv, ez nema karim bişuxilim. Em mexdûr in, em perîşan in û em dixwazin û yardimeke ji me re bikin. Xwedê keskê mexdûr neke, perîşan neke, muhtac neke. Em dixwazin li me xwedî derkevin. Ê lawkê min şeş salî ye, qelpê xwe bi qul e. Em me bir cem toxtora got Gerek hûn bibin cihekî dûr mesele Îstanbul, Anqara, Îzmîrê. Îja qaweta me têrê nake em bibin. Em dixwazin em ji yetkiliya re em yardimkê bistînin. Em dixwazin alîkariya me bikin ji qaymeqan re, ji başbaqan re, ji salixbaqanlarê. Em dixwazin alî me bikin. Lawkê min xwedî derkevin, lawkê min tetawî bikin. Em dixwazin gelişma wê çêbe. He Yanî zeîf e, gelişma wê tune ye, her dere dihele zatin. Lawik her dere gelişma wê kêm dike. Em dixwazin gelişmakê çêbibe, em digirîn carna em ji bo wî digirîn, em dikevin stresa. Em dixwazin em ji we yardimê beklemiş dikin, ji mezinê xwe re yanî ji Tayyîp Erdoganê xwe re, başbakan. Em dixwazin em yardimê me re bikin. Hûn halê me dibînin di vî halî de em wa xaniyê me dike xera bibe giş bi ser me de û ez şeker xestelixî min zaten ez lawkê min wanî ji qelbê xwe diemeliye qe bi qul li qelbê wî û zilamê min nigê wî emeliyat bûyî nikar bişixile delaxa wî tune ye. Giş ji gişî emeliyat kiriye. Yekî yardimek bi me re kirê bike, nekirî em di derê xwe de birçî dimînin, kes wanî em di wî halî de dimînin. Oda me, salon, mutfax, banyo gişî me hema bê ev ode yê. Di hayirseverlerden tiştekî bê destê me van zaroka gişî bixwendin, kirin bidin. Zilamê min naşixule giştî ji min tê xwestin. Îja niha sobê jê mê deynin nav çavê me de yê em tişt tune bişewitînin têxinê. Yanî em em ne ti halî de ne. Xwedê kesî mecbûrî wî halî ne kesî neq wî halî em jî ketin vî halî Xwedê li halê me binere. Ê misilmana gişa biner ê me jî binere. Û xaniyê me dike wa xerab bi giş qelşandîn û ser me dilopa dike çele em nikan di bin di bisekinin. Giş cê gemlê rûnên tune yê. Wextê ku zarokê me re tê bi ser me re digirî tişta dixwazin ê li dora wan gi çi halî de yê ê me kêmî wan e em pir bi zora me tê. Dilê me dişewitî tişkî gemçare bikin tune yî ji wan re. Ez nema zanim ez ê çi bikim carna ez derim li wî yarî digirîm ji derve ez ê bera bi min nehisin. Dilê wan bi min neşewitî dilê wan jî wan neşewitî di nav hevalê xwe de pir kêmaniyê dikişînin. Ez nema tehmûl dikim ji wanî ez yardimê dixwazim hew dilê min tehmûl dike têm ser min digirîn ez nema zanim ez ê çi bêjim ji wan. Em dixwazin milet wekîlî bi, walî bi, qaymeqam bi, însanî yardim destê wan bê yardimê me re bike hav qalyanana jî xelkê xêra xwe danin me. Giş wa hûn dibînin qetandîn ama em ji xwe re pê îdare dikin. Mesela eyd tên, mekteb vedibe, em dikevin heyra xwe û wan, em dê kamê çi ji wan re bikirin, em pir kêmaniyê dikişînin. Înşellah dengê me her yetkîliya xwedî xêr na, gil me xwedî derên, destê xwe bi ser serê me din, li halê me û van zaroka tev dibine re. Benim adım Zeynep Damar. Okula gidiyorum. Üçüncü sınıftayım. Büyüyünce doktor olmak istiyorum. Ve arkadaşlarımın elbiseleri yeni, benimki eski yırtık. Hayırsever ve etkiler bize bana sahip çıkmak istiyorum.